Yasa çerçeve yasakî were meclîsê naveroka wê hîn ne diyar e. Ji gor me ne diyar e. Ji bo wê em derheqê wê de em nikan tiştekî bêjin. Mümkün e ki dibêjin em sibe disek ji 15 tebeqê de were meclîsê. Em kanî vayê de niha vayê vayê bêjin. Çerçeve yasa. Heger mesela Kurd çareser neke. Me dizanû serî de zaten çareser nake. Qenekê kêmî wî encamê mesela Kurd çareser bike. Ne wisa. Eger ew jî tê de tune bin di navaroka çerçeve yasayê de tenê tenê em bên Türkiye bê teror. Mesele ev e bi wî çavî lê dinirin. Tenê wek em bênin kî sûcdar e kî sûcdar ne tenê bi wî çavî lê dinirin. Tenê wek mîna yasa 1928 bi navê nimareyê wê wekî 1329 bû. Tenê bi wê yasayê lê dinirin. Vê çaxê gerek siyaseta Kurd, serî de Dem Partî, Siyaseta Kurd bêje ki ji bo çareserkirina Kurd tiştek tune, ji bo li holê rakirina encamê Kurd tiştek tune, tenê hûn bi çavê terorê li mesela Kurd dinire, bira yasa zî ya we be, bira çek zî ya we be, em dev li çek berdidin, em vedigirin qada siyaseta sivîl. Yek va. Duduyê vî ger îro siyaseta Kurd eger Bi hev re mesajekê bide dewlet, Îtîfaqa Cumhur. Ew mesela Kurd e, meseleke siyasî ye, çareserkirina wî zî siyasî ye. Bi çavê terorê lê nenirin. Miletê Kurd heye, hebûna wî qebûl bikin, zimanê Kurdî qebûl bikin, destûra bingehî de miletê Kurd bê qebûlkirin. Yasa çerçeve yasakê were meclîsê, naveroka wî hîn ne diyar e. Ji gor me ne diyar e. Ji bo wê em derheqê wê de em nikan tiştekî bêjin. Mümkün e ki dibêjin em sibe disek ji 15 tebeqê de were meclîsê. Em kanî vayê de niha vayê vayê bêjin. Çerçeve yasa. Heger mesela Kurd çareser neke. Me dizanû serî de zaten çareser nake. Qenekê kêmî wî encamê mesela Kurd çareser bike. Ne wisa. Eger ew jî tê de tune bin di naveroka çerçeve yasayê de tenê Tenê em bên Türkiye bê teror. Mesele ev e bi wî çavî lê dinirin. Tenê wek em bênin kî sûcdar e kî sûcdar ne tenê bi wî çavî lê dinirin. Tenê wek mîna yasa 1928 bi navê nimareyê wê wekî 1329 bû. Tenê bi wê yasayê lê dinirin. Vê çaxê gerek siyaseta Kurd, serî de Dem Partî, Siyaseta Kurd bêje ki ji bo çareserkirina Kurd.